Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevanên ezîz, bînerên bi qîmet, bernama taybet a Şêx Seîd bi wesîla salvegera şehadeta kalê me Şêx Seîd rehm û razîbûna Xweda lê be em dixwazin li dar bixin. Înşeallah di vê bernameyê de em ê li ser şexsiyetê wî, li ser de'w û doza wî, dîsa li ser qiyama wî û piştî qiyamê em ê bi mêvanê xwe re biaxivin. Mêvanê min nivîskar, lêkolîner Abdullah Qavam bi xêr hatin ser çava hatin. Dîsa nivîskar, lêkolîner kekê Nureddîn Geşkîn bi xêr hatin ser çava hatine. Xwedê ji we razî be, nav xêrê de bin inşallah. Belê hunermendê me jî heye ji koma Mizgîn kekê Nurullah Ürün bi xêr hatine ser çava hatine. Kekê Abdullah em kê bikin em we dest pê bikin. Bi salvegera şehadeta kalê me Şêx Seîd di vê bernameyê de me xwest bi temaşevanên xwe re em carekî di kalê xwe bi bîr bînin, de'w û doza wî ne, şexsiyeta wî ne em bînin ser ekrana. Wexta em we dest pê bikin şexsiyetê kalê me Şêx Seîd çawa bû yan jê mero bêje Şêx Seîd kî ye bi şeklî kerem bikin dest pê bikin. Yanî bi rastî di dîrokê de, di tarîxê de hinek şexsiyet di bingeha mejiyê gel de, xelqê de, milet de dimînin. Şêx Seîd jî bîlhesa ji bo miletê Kurd hem di vê herêma gişî de hêla Tirka belkî hêla Ereba feqet bîlhesa di nav herêma Kurdistanê de, di nav miletê Kurd di bingeha mejiya de maye. Yanî vêya di dîrokê gelek dewleta de a tarîxa de heye. Di dîroka Tirkî jî de bîlhesa ku piştî cumhuriyet ava bûye û pê ve şexsiyetek di bingeha mejiyê miletê Kurdî Misliman, dîndar tu carî jî ev ya sîl nabe. Ev ya ji ber çi ye? Yanî ev şexsiyeta ku di bingeha mejiya de maye, ev ya çi ye? Hepikî mere gerek li heyata wî binere. Yanî bi çi derketiye pêş? Ji ku hatiye? Ji kîjan malbatê hatiye? Şêx Seîd ji bo çi di wê wextê de gelek alim hebûn, gelek pêşkêş hebûn, gelek di wê çaxa de eşîretnî xurt hebûn. Evana giş derneketine pêş de, di nav vana gişa de Tu nere alimê wî wextî, em ê bin axayê wî wextî, lîderî wî wextî gişî xwe li tora Şêx Seîd top kiriye. Demekî hunerek di vêya de hebû. Ji ber wê jî dawan jî berxwedanin jî bi şexsiyetna tên naskirin. Tu nere Şêx Seîd li dora wî ê hatine xeniqandin 46 heb însanê di hene. Şêx Seîd tu nere di wî wexta de Yanî 7500 însan ketine hefsa. Di wî wexta de 8000 însan, 80,000 însan hatiye qetilkirin, hatine kuştin. Heta vê hebkê dijî me rê kare pêş de bibe. 14 heb bajar berxwedanek mezin li dar xistine, gi van însanina derketine. Ji xêndê vêya 900 heb gund hatine valakirin. Ji xêndî va nave tu dinere bi hezara însan koçber bûne. Ji ber 50,000 însan koçber bûne. Gi tu vana gişa dide hev yanî bi sedhezara belkî însan derdikeve herêmê di nav van însanina de însanî tu dinere di wî wexta de hem malbata wan de hem di ilmê wî wexta de hem bi alimtiya xwe de gelek pêş tene feqet evana gişa Ji ber daw û doza Îslamê xwe li dora Şêx Seîd top kom kirine, top bûne. Di vê dera de Şêx Seîd bi sê tişta derdikeve pêş te. Yanî sê tiştê di heyata Şêx Seîd de şekil stendiye, tu dinere bûyî sebebê ji van însanan re hem dibûne lîder, hem jî van alimana, hem hereketê em ê di wê wextê de cemaetê Îslamî gişa bûyî sebebê xwe li dora vî însanê, li vî şexsiyeta bi top kiriye. Yek jê ji malbatik mezin dihat Şêx Seîd. Ta di wextê Osmanî de tu dinere hîn kalê wî mesela Seyîd Haşim jê re dibêjin di wî wexta de di wextê Muradê çaremîn te dî bi tirkî jê re dibe dörtüncü Murad de di wê dera de dahî di hinek qerarê gi dewlet distîne hikûmet distîne peyva wan heye heta di tiştina de muxalefet kirine. Ji ber muxalefet jî kirine tu dinere di wî wexta de ev Muradê çaremînê di dönema Osmanî de tu dinere hinek. Ji malbata wî ya mezin, eşîra wî ya mezin hinek însan qetil kirine. Yanî di wê dera de ev mîsyona wî ya dawiyê ji malbatek mezin tê. Di nerê di hundirê yanî eşîra wan de yanî Şêx Mehmûd Fewzî bavê wî di nav aqreba de, di nav eşîrê de xatirê wî pir hebû. Gi piştî vana ji meydanê derdikevin û pê ve ew şexsiyeta lîdertiyê li ger eşîra wan gi pir fire bû jî di hundirê Şêx Seîd de hatibû veşeratin. Yanî ew şexsiyeta wî di nav wê malbata giş di pêş de derdiket. Dûrî yan bi wî keşif bû. Bi wî keşif bû ji ber ew yanî hinek dan danê Xwedê Teala ne ew wî jî di hem şecaatê de hem di ilim de hem jî ew wesfê lîdertiyê de ji ayla ji malbatik were jî dihat, malbatik hem de di wî wexta de pir zengîn de bûn, pêş de bûn evan kesana xwe li paş li dora wî digirtin. A du da yanî giş bo şexseyet gi di wî wextî de pir dihat naskirin, çunkî tu nere dere kîja bajarî hurmet jêr tê kirin, ew saydayê wê çaxê, alimê wê çaxê, axayê wê çaxê gi di wê çaxê de her kes eşîra wan hebû, tu nere gi Şêx Seîd navê wî gi tê bihîstin her kes xwe li dora wî digirt. Ev ya yek jê jî ji bo çi bû? Di wî wextî de Şêx Seîd bi ticaretê mişxûl dibû. Yanî ev ya di rojevê di kitêba de belkî bi kurtayî tê behskirin. Ji bo nanê xwe li destê keskî nedinerî. Li destê keskî nedinerî, ji xêndî bi ew ticareta xwe Şêx Seîd di wê herêmê de dihat naskirin. Hem têkiliyê wî ya ticarî hem dê wexta diçû kû derê Kîja bajarê ew ticarete wî ya minasebeta wî ya bi wan însanna re Şêx Seîd hîn xweşiktir bi wan naskirin dikir. Yanî em ê bin li cîkê jiyana xwe heyata xwe didomand gidiçû bajarkê de bi wasita em ê bên ticaretê gidiçû wê dera li wê dera gelek wext derbas dikirin. Bi meha carna li wê dera diman. Ew exlaqê wî û ew duristbûna wî ya ticaretê bûbû sebebê Şêx Seîd hem şexsiyeta wî ya îslamî hem jî a ticarî Di herêmê de dihat naskirin. Yanî wexta li cîkek behsa wî dibû, Şêx Seîd her kesî di heqê wî de qenaeta wî çêdibû. A sisiya jê zê bi kurtayî bibêjim kê a en muhîm belkî vêya ye, Şêx Seîd ji ilmê medresê tê. Yanî piştî ew xesasiyetê wî ya gi îslamî hebûn û pê ve Şêx Seîd li gelek ca ilmê medresê xwendiye. Yanî tu ji Mûşê bigire, tu ji Malazgirt bigire, tu ji Hinisê bigire, tu ji Paloyê bigire û gelek der û dorê de Şêx Seîd heta pêş diçûye yanî emrê wî ya gi pêş diçûye di wê dera diçûye gotiye ez ê ilmê medresê bixwînim di wî wexta jî de nedisekinî Şêx Seîd. Şêx Seîd gi hem ilmê medresê dixwend hem jî gundê wê dera di wan dorana de diçû Teblîxa Îslamê dikir li wê dera. Yanî gi wext didî, gi zemanî yî boş baş dêvla biça mala xwe, biça wek em îro dibên tatîlê, wî diçû gund bi gund tesbît dikirin û li wê dera daweta Îslamê ji wan re digotin, heqîqetê Îslamê digotin. Ji ber wê Şêx Seîd di wî wextî de li temamê Kurdistanê de hat naskirin, alimê wan, rêzanê wan, axayê wan û xel gelê wir her kesî nas dikirin, ji ber wê jî xwe li dora Şêx Seîd top kiribûn. Bi rastî di rêxistina azadî de Xelîd Bege Cîbranî û Yûsif Ziya wexta ku tê ava dikin wê rêxistina azadî dibên em dikevin rêkê werê belê di nav gel de tu tê naskirin û bandora we pir ser gel heye ji ber wê em dixwazin tu jî tev me bibe. Yani di wir de naskirin û bandora ser gel û dilê gel ku pê ve bû di wir jî xwe dide nîşandan. Kekê Nuredîn îca şexsiyeta wî na ji xwe dawa wî bi şexsiyeta wî tê holê. Yanî kesê ku dawekî xwedî derê ew dawe wî dide pêş. Yanî dawa wî baş bi, bi xêr bi, mezin bi şexsiyet jî were yî demekî. Her kes nikare her dawî bide pişta xwe hilgirêne. Wek got tê kerem kir got Bi deha bi sedan mala û seyda hebûn, şêx û alim hebûn, ema Şêx Seîd derketiye pêş. Îca û dawa wî niqaş ser hene, hinek dibên kurdîtî, hinek xas ê çepgir vêya tînin ziman. Û tê em jî em di wê qenaetê de ne, em dibên dawa wî dîn bû. Kerem bikin em ê çi bêjin? Bismillahirrahmanirrahim. Temamê hemd û wesf û pesindanê bi qencî ji Rebbê alemê re bin. Selat û selam li ser pêxemberê axir zeman Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem be. Şêx Seîd heqîqeten. bernamak tenê nîv saetek, saetek ji bo naskirina wî bi tenê jî kî pir kêm e, hindikek e. Lê naçîzane wextê me madem kî mê têxin bernamakê, heqîqeten ev tiştê ku em ê bêjin ne layiq in ji bo ku wî xweşik bidin naskirin. Ama înşellah wê bin mînakek, serekek, başlangicek ji bona ku xelqê me, bînerê me, guhdarê me û temaşevanê me wî bixwînin. Lêkolînekê li ser heyata wî, jiyana wî, mucadela wî, aqîda wî, malbata wî û halê wî berî ku têkev dest vê qiyama hanê de berî ku dest bi qiyamê bike çi yê? Wana gerek bi lêkolînek hêja, giran û deqîq û hûr û kûr derkeve holê. Mesela çepgîra ku wî ji xwe re dikin mal ev e. Di heqîqet de ji însanê çepgîr re li temamê dinyayê qaîde, qural û îlke hîç tune ne. Menfeeta wan di kû der de bi misqalê zerre hebe wî tiştê mezinî ku qudsî yê, qudsal jî kî ji bo wê menfeeta xwe yî bi miqdarê zerrakê jî kî îstîmal dikin ji xwe re dikin mal. Dûr wê zihnê gelekî, miletekî, qewmekî heta dinyayê gişî bi çi şikî wê li hemberî wî şexsiyeta hanê xera bibe, wê wî xelet nas bikin ev ya ji wan re ne derd e. Ji wan re ne çîk e. Ji ber vê yekê îro dixwazin xwe bi wî şohreta wî heqlî û adîlane û gerçekten li çar terefê alema îslamê ku tê naskirin dixwazin xwe bi wêya hebkî menfeetdar bikin, xwe bi wêya hebkî li cem gelê misliman xisûsen meşrû bikin. Lewra li cem gelê me heqîqeten wexta ku tê gotin Şêx Seîd her kes mecbûr in baskê xwe datîne kêm dike. Ji ber vê yekê çepgîr Ji bona ku zanin fik û zikrê wan ne li gorî vê xelqê alema îslamê gişî ye, dixwazin xwe tiştna meşrû bikin ji bona ku xelk li wan guhdarî bike. Yek ji wana ji kê bapîrê me Şêx Seîd e, dixwazin xwe bi wî ji bona ku li herema Kurdistanê dest bi vî karê hanê kiriye û li vir zaten dirûnişt, heyat û jiyana wî li vê dira bû. Ji bona ku ji vê derê derketiye, dixwazin xwe bi wî li cem xelqê Misliman î Kurd meşrû bikin ji berê vê yekê wî ji xwe re xulanmiş bikin. Yana ne di destê me de ne di destê wan de ti delîlek, ti belgak ku Şêx Seîd êrxçî bû, qewmiyetçî bû, nijadperest bû tune ye. Zaten a dawî em ê pêşî bêjin wexta ku wî şehîd dikin, îdam dikin dibin darê jêr dibêjin peyva te yî dawî çi yî? Dibe di mehkemê jî kê divê ya dibêje. Dibe ez ji bo dînê Xwedê Teala rabûme. Hêviya min jî kê ji zarokê me heye yan ji torinê min î got piştî min re bê heye ji mer dibêje xîtabî bi mer re dike ê piştî xwe. Got vê mucadela min î got ji bo dînê û min ji bîra nekin. Yanî min baş nas bikin, min xweşik nas bikin. Lewra wê çaxê jî kê di sefaheta mehkema jî kê di darizandina wî jî kê di dixwazin lekakê lêxînin. Di sefaheta mucadela bi wî re jî kê dewleta Tirkî faşîstî irqçî dixwaze lekakê lêxîne. Dibêjî îşte evîne hanê dixwaze ji Tirka re xisûsen ji vêyar dibêjî. Bêvîne hanê dixwaze kî dewletek Kurdî çêbike. Vê dewleta ku me nuh çêkirî, cumhuriyeta ku me nuh çêkirî hinekî perçeyekî jê biqetîne, piçûçik bike, me dîsa zeîf bike. Ji ber vê yekê ne ku Misliman e, têkiliyê û eleqeyê haşa bi Îslamê re tune ne, ji bo qewmiyetçîtiya Kurdî dixwaze wilo bike. Ev vêna ji kê? Ji bona ku tepkî û bertekê xelqê Mislimanê Tirk li ber li hemberî dewletê û eskeriyê daxînin werê dibêjî. Ew ji wê çaxê di lekha dixwazin li dawa Şêx Seîd bixînin. Mamoste bi rastî yanî gaye û meqseda Şêx Seîd pê re jî goteyê yanî ev jî ne heqîqetek e ku goteyê Şêx Seîd ew Kurdistan ji Tirkî biqetandina. Yanî ev ya tê pirsîn ji mesela ji zarwê wî jî yanî ji tornê wî jî tê pirsîn de. Belê dibe ku werê be ama avayiyek dewletekî ne ku yanî Hedefa wî hedefa wî ne ku dewletek piçûçikî kurdî çê bike veyahut da herêma Kurdistanê. Ji herema alema Îslamê biqetîne. Em li alema Îslamê, Îslam, dînê Îslamê li erdnîgariya Îslamê gişî bi şiklekî tenê dinere, bi çavekî dinere. Dewleta Îslamê veyahut da erdnîgariya Îslamê, axa Îslamê lê dinere. Nabêje Kurdistan, erê navê heremî hene, Kurdistan heye. Eh, Kurdistan heye, Turkistan heye, Erebistan heye, Farisistan heye. Timî mimkun vana li gor qewmê ku li ser erdê dijîn li gor wê nav tê dan ji axê re. Ema li gora Îslamê di dewleta Îslamê de evana nabin sînor, sînorê ku sûrkirî bin, sûrê hesin lê hebin, xelqê misliman ê kurd nikarin herin erda tirka û tirk bîrin erdin. Di nava dewletê Îslamê de, miletê Îslamê de a rasttir sînor tune yî. Ji ber vê yekê wexta ku Şêx Seîd di mehkemê jî dibêje dibê pêşî Hedefa min ev bû ku ez axa Kurdistanê pêşî bi dest xînim, bi wêna ji xwe re quwetekê çêkim, ji dînê Îslamê re, ji dawa xwe re quwetekê çêkim, bi wê quweta hanê ez bikim ku aliyê dinê jikî yanî rejima cimhûriyeta ku nuh hatî sazkirin ez wê hişyar bikim bê binerin eman hat vî tiştekî were nekin we xîlafet rakir, we Îslam rakir, we nizam çi rakir, we ewqaf û baqanlixê Îslamî we giş rakirin. Evana xeletê mezin in hûnê miletê xwe pê re perîşan bikin, dest ji vêna birin, ji bona ku quwetek destê min de hebe ez karim bi we re micadelakê bikim. Ez karim bi wan re bê hûn win li ser xetek xelet in, li ser xetek yanliş in, hûn hem xelqê xwe, hem dînê xwe, hem miletê xwe dikin kole û ebîd ji bona hinek xaçperest re. Ji bona ku karibim vêya bikim, min ê Kurdistan zeft bikiraya. Hedefa Şêx Seîd got zeftkirina Kurdistanê bi vênayî ne got dewletek Kurdistanê tenê çêk û li cihê xwe rûnê bêvayî min dewleta xwe û a qewmê xwe stand bes ev ya ji tu ji tu mislimanî re ne durist e. Mislimanek li kû dera erdê hebe pêşî wê erda xwe xelas bike ev ya tebîî ye ema piştî ku erda xwe xelas kir nikaribe ê min bes min karê xwe anicî min wezîfa xwe yî li hember Rebbê alemê li hember pêxemberê Îslamê got ev dawa danî ser milê min Min li hember wî min wezîfa xwe anî cî, ev ya nikare bisekine. Wezîfa wî alayî kelîmetullah yanî navê Xwedê Tealayî bilindî mezin bigihîne temamê dinyayê. Bi rastî mamoste di vir de yanî yanî ew gaye û armanc, ew tekoşînî û micadele ku tê tê her însanekî ku li ser erda xwe tê me got ku herbekê bike, tekoşînekê bike me got tebîî belê ew ew tebîîyet Ji dawa Xwedê tê ne were. Kesinlikle. Yani niha mesela tê berî were civîneke dike dibê em bi Tirka ve bi Osmanî ve bi dîn ve girêdayî. Bi hevdû girêdayî. Îro dîn rakirine Girêdan qetiya çû. Yani lewra Heger nikaribe ji wan re tiştekî bêje wan bîne ser riya heq wê mecbûren erdnîgariya xwe a ku ew li serê erda welatê xwe wê li gor hukmê şer'î îdare bike. Wê çaxê wê Kurdistana xwe misteqîl bihêle. Ema wexta ku karibe bi wan re micadelakê bike, wana ji xeletiyê vegerîn. Lewra zanikî ev îdare û sîstema ku li ser vê erda Îslamê li aliyê Anadolê ji Adana û Wurdijikê danîne saz kirine, ew ya ne li gor dilê wî xelkê ku li ser wî erdê dijî, ne li gor dilê mislimanê tirkijikê. Ew jî kê bi darê zorê û bi darê bêçaretiyê xistibin bin destê xwe. Ji ber vê yekê li ser Şêx Seîd wexta ku îstîqlala xwe bistenda jî kê dîsa wacib bû ferz bû kî arîkariya birayê xwe yê tirkî misliman jî bike ji bona ku hukmê şerîeta Xwedayê Teala li ser wan jî kê bibe hakim. Bi rastî bi rastî hîna ez gotina we dibirim heqê xwe helal kim hingiv dibirim. Destpêkê we got mamoste ne sûcê min te got bernamek pir hindikî ji vê îşê ji vê karê re. Rast werî. Ji xwe min Hişyar dikim dibê beste têkevê. Gerek hunermend têkevê. İnşallah beşa duyem demê dîsa ser vêya çend galgala bêjin. Rastî dest bi şexsiyeta wî nekin. Çend kelîme me jêr hen inşallah me ji Em inşallah ji gotinê dîsa bibin ser vêya em biştexilin. Ji xwe gaye armanc gotinê em dawa wî nas bikin. Bidin naskirin inşallah. Em şexsiyeta wî nas bikin bidin naskirin. Gaye armanc ev e zaten ji xwe. Em ê li ser biaxivin inşallah. Belê em kekê Nurullah Ürün ka bila ji me re Li ser kalê me binevê çi me re bi serê kerem kir. Gelê şêxan û alim û Şêx Seîdê biyarîn bîr xwe. Kafir û sar da wera qey şerîet sarê xwe da. Kafir û sar da wera qey şerîet sarê xwe da. Qey şerîet sarê xwe da. Berx û bîr ayet mu'tesîm Maqsîsonêr me bi mu'tesîm Ayet û memek diqesîm Agir rehber biger Qur'an. Ayet û memek diqesîm Agir rehber biger Qur'an. Agir rehber biger Qur'an. Xayîn pê nomê Şêx Seîd gelê şêx û alim xapîd. Xayîn İslom or bîbextî yî şimarî bin desti. Xayîn İslom or bîbextî yî şimarî bin desti. Yî şimarî bin desti. Pê nomê şêx û zulüm kên dew şima xwirkên meskên. Gunê bisilman orişnên şima key heqîqet bîneyn. Gunê bisilman orişnên şima key heqîqet bîneyn. Şima key heqîqet bîneyn. Ey şêx û alim û dervîş waris pêxmerîr heq tepîş. Zalim û bidişinasnayîş qey menfeet dîn xwe mereş. Zalim û bidişinasnayîş qey menfeet dîn xwe mereş. Qey menfeet dîn xwe mereş. Tim vatîn Şêx Seleheddîn kafir û alet vebîn. Gerî xbar İslam mekir nefer partiyê homî bin. Gerî xbar İslam mekir nefer partiyê homî bin. Nefer partiyê homî bin. Saet xweş malî ava Xweda ji we razî be. Misada we em herin navberekê piştî navberê. Temaşevanên ezîz piştî navberek kurt em ê li pêşberî we bin înşallah.